Yanî boyî 12 Adarê ew rastî rojek dîrokî bû nisbet Kurda. Kete pelê dîrokê de û wê bimîne jî yanî. Ji bo wî bûyerek ne hindik bû, bûyerek pir mezin bû. 12 Adarê mubarek hebû, ew mubarek hanê neqeba fitûwê bû û neqeba cîhad de bû yanî. Cîhad jî ê Kurda ye em bêjin, yê Qamişlo ye û fitûwê jî ji dêrê hatin. Ema hatina wa jî hatin bi hazirî hatin yanî bi kêr hatin, bi satore hatin, bi kevir hatin, bi hatin yanî nehatibûn mubarê bilêzin hatibûn pevçûnê bikin. Û bingeh jî li vê dê hikûmetê rastî hazir kiribû ji vê tişta hinê re. Ji xwe mubare jî esrê dest pê kir. Ser televîzyona me dît yanî ku wela hinek netîca îzdîhamê û netîca hinek hatina kuştin û hinek zeçawa çêbûn. Pê re teqteqa fîşek ma fîşeka jî hat. Rastî em derketin em hatin aliyê melebê wana ma meyzan rewş pir xirab e yanî. Birîndar jî hatin li kêleka misteşfa ferman li wê dê em sekinîn. Me dît çend birîndar hatine misteşfê. Yanî heta ew kebûl hebû muhafizê Hesekê. Ewî bi xwe jî yanî îştîrak di vê bûyê re dikir. Yanî eynek eynek weke dibêjê hatibûn ku meşakila derxin. Li vê bûyê re hemezên bûyerek pir mezin bû yanî.